Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ve cemii men amene billah. Amma ba'd usikum bi taqvallah. Gelî mu'minê guhdar, selam û rehmet û berekatê Xwedê li ser me teva bin. Xweda dîn û dunya me teva bisilhêne. Xwe Teala me ji va êş û bela teva muhafeze bike. Ef û afiyetê bide me dunya û axiretê de. Em ê di vê dersa xwe de behsa wa tiştê ku amelê salih têxine tune. Xêra amelê salih dibin. Mirovî dijwî amelê salih îstîfade nake. Zehf in lakin em ê fazasî de li ser niyetê bisekinin. Ku niyeta mirov bi amelê mirov ne Xwedê bê. Niyeta mirov bi amelê mirov ne ji bo Xwedê bê. Ji bo wî qasî em meyzênin wextê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hicretî bal Medîna Munewwer ve kiriye, hedîse gotiye, Alimê Îslamê vê hedîsê hemî têxine pêşa kitêbê xwe de ji bo ku emelê wa ew nivîsandinê wa hemî ji bo Xwedê bin. Ew jî hedîse ve Umerê kurê Xetab rîwayet dike dimê min ji Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem seh kiriye gotiye innemel a'malu binniyat ve innema likulli imri'in ma newa. Femen kanet hicretuhu ilallahi ve rasulih fehicretuhu ilallahi ve rasulih ve men kanet hicretuhu lidunya yusibuha ew imraaten yenkihuha fehicretuhu ila ma hacere ileyhi. Hadîs di Buxarî, Muslimê de her dua derbas dibe. Pêxember dibê tevê e'mal yanî ev e'malê ku îslamî ne. Ev emelê ku îbadet in. Tevê e'mala bi niyatê ne. Yani Xwedê niyeta însan dimêzêne. Ji her însanî re niyeta wî çi bê, mukafata wî li gorî wê niyeta wê ye. Pêxemberî jî dibêje dibê kesê ew hicreta wî ji bo Xweda û Resûlê wî bê, hicreta wî ji bo Xwedê Resûlê wî ye, mukafata wî Xweda yê bidiyê de û mukafata wî Resûlê Xweda yê bidiyê de. Ama kesê hicreta wî ji bo dinyayê bê, dew ku bigihê refaha dinyayê, yan jî ji bo ku pîrekê re evlenmiş bibe, ji bo pîrekê re evlenmiş bibe hicret kiriye, hicreta wî jî ew e. Hingî nikare tiştekî ji Xwedê bixwaze. Ji bo wî qasî muhacirek heye, divê muhacir Ummî Qeys. Ew ji bo wê pîrekê re evlenmiş bibe hicret kiriye. Esil ji bo wî însanî ev hedîs hatiye gotin. Lakin ew jî edeba sehabî ye, navê wî sehabî nedane. Ama wî ji hicretê tiştek xêr nestandiye. Ewa xêra wî ku ew bi wê pîrekê re evlenmiş bûye. Ev asl û esasê tevê îbadetê me ye, emelê me ye. Yanî em çi bikin îlle Rebbê Îzzetê niyeta me dimeyzêne. Ji bo wî qasî hedîsekî ku Îmamê Tirmizî razîbûna Xweda lê bê û Ehmed ibnî Hanbel rîwayet kirine Em ê wê hedîsê bêjin ka bi çiqas tesîra niyetê li ser emelê me heye. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem wiha dibêje, Dibê ewwelê ku însan hukm hukm tê kirin derheqî însan de roja qiyametê sê însana têne huzûra Rebbê alemê. Sê çeşîtê însana Rebbê Îzzetê pêşî wa dikişênê sualê. Yê ewil zilameke ustûşî de di cebhe de şehîd ketiye. Demekî çûye cîhadê mucadela xwe daye û şehîd ketiye. Zahirî zahirî şehîd e. Wî dibine huzûra Rebbê alemê. Fe'errefehu ni'amehu fe'arefa. Xwedê dibêm ev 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 qencî bi te nekiribû. Dibê belê ya Rebî te ev qencî hemî min kiribûn. Yanî îtîraf dike nimetê Xwedê. Ê ka di muqabilê va nimetê min de te çi kir? Ew jî dibê qateltu fîke heta qutiltu. Dibê di riya te de ez cîhad kir heta ku ez hatime kuştin şehîd ketim. Qale kezebte. Xwedê muhafaza bike. Xwedê vê te derew kir. Welakinneke qatelte liyuqale huwe cerî'un feqed qîl. Ew qîtala te ji bo yê ku xelq ji te re bêje çi mêrek e, çi betlek e. He? Ê ew jî hate gotin yanî. Te ji însana ev dixwest pey te re însana got wela mêrekî temam e. Ê berê însan te xilas kir. Tiştekî ji bo min te nekiriye. Xwedê mirov muhafaza bike. Suma umira bihi feyushabu ala wejhihi hatta ulqiya fin-nar. Xweda emrê zebaniya dike dibê yüzüstü ser rûyê wî bikişêne biajne piyê wî wî bikişêne bikişêne cehennemê. Vîna ji bo wî min tiştek nekiriye. Hemî ji bo wî şohretê kiriye. Evê ku ji bo wî irqçilixê jî dikin hemiyeta cahilî. Ji bo wî welat, ji bo wî miletê xwe. Erê ev jî eynî weke va ji bo Xwedê nakin ya. Ev jî ciyê wa cehennem e. Xwedê mirov muhafaza bike. Ji pêxember pirsîne gotiye însanek heye ji bo ku bêjin bê mêr e, ji bo hemiyeta cahilî, ji bo hemiyetê, ji bo qewmê xwe gotiye kîjan di riya Xwedê de cîhadê dike gotiye ew ê ku ji bo î'la kelîmetullah cîhadê dike ew tenê di sebîlillah de ye. Wekî dî ev ê dî hemî tiştekî wa bi Xwedê pev re tune ye. Ji bo yê qasî gerek e her tiştê mirov ji bo Xwedê bê. Yoksa ev niyetê pîs mala mirov xera dikin. Îdî dibê Xwedî kitêbê dibê Limaza ulqiye fin-nar ma ennehu qutile fil-ma'reke Bê çima hate avêtin di agir de? Halbikî di cephê cibhe de hate kuştin û di suretê wî de cîhad di riya Xwedê de dikir. Yani şeklen cewab gotiye li enne niyetehu leyset lillah. Niyeta wî ne ji bo Xwedê bû. Ve innema niyetuhu en yumdaha bil ceraati ve şecaati. Ji bo ku xelq bêjê bê çiqa cesûr e, çiqa mêr e. Ve qed qîle hâzâ fi dunya. Ji xwe ev dinyayê de xelqê got. Yani tiştê ku xwest Xwedê dayê de. Ê di axiretê de li cem Xwedê tiştekî wî tune ye. Wallahu la yazlimu nas şe'a. Haşa Xwedê zulmê li kesî nake. Ancak însan zulmê li nefsa xwe dike. Ya wê niyeta pîs bavêje. Madem tu çûyî cephe û tê sewaşî wî bibê, dev ji wê niyeta pîsik berda. Niyeta xwe xalis ji bo Xwedê bike ji bo ku tu bigê ecra şehîde. Xwedê mirov muhafaza bike. Ev yek jî ev e yê ku ew tê sual kirin yek jî ev e. Zilamê dî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje Reculun tealleme el-ilme ve allemehu. Zilameke Çûye feqetiyê, xwendiye, xwendiye, xwendiye. Vê paşê îcaza xwe jî standiye û bûye seyda jî dersê jî dibêje. Wazê dike. Xutba dixwêne. Di va ew kada her daîm teblîxê dike ancax feutiye bihî liyuerrifehu ni'emehu fe'arafe. Ew jî dibine huzûra Xwedê, ji bo Xwedê nîmetê xwe teker teker jê re bêje û ew jî îqrar bike. Ew jî dibê temam ya Rebî te ev ev nîmet min kirine. Qale feqale ma amîlte fîha ê ka te çi kir ew qa nîmet min dane te, îlim min da te, te tevê îlman xwend, Quran te xwend, sunnet te xwend. Te çi kir? Qale teallemtu fîkel ilme we allemtuhu. Wallah ji bo te ez elimîm û min xelk jî elimand. Dibêje we qeratu fîkel Quran û ji bo te min Quran xwend. Feqale kezebte, Rabbê Îzzetê dibê te derew kir. Welakinnek teallemte liyuqale hu alim. Te xwe ewqa eziyet dît ji bo ku xelk jê re bê çi melek e. Feqet qîl wey te re jî gotin seydayê filan kes, melayê filan kes, muderris filan kes. Ve qerate el-Qur'ane liyuqale huwe qari. Te Qur'an jî xwend ji bo ku be çi Qur'an, çi qari ye. Erê, çiqa dengê wî xweş e. Bereketa Xwedê lê bê, xelqê dibêje ya. Bê suma umî rabbî feyushabu ala wecî heta ulqî fin-nar. Ew jî ser rûyê wî wî dikişkişêne cehennemê Xwedê mirov muhafaza bike. Zilamê siya zilameke Xwedê êdî mal dayê de û malê xwe jî xerc dike di xêrê de. Fesara yunfiqu fil xeyrî Di xeyrê de dinfiqêne camiya çêdike, kopriya çêdike, li feqîr û fuqara sarf dike. Fewa fi zahirî kesîrul înfaq wel înfaq fi sebîlillah. Di zahir de zehf xêr û xêratê hene. Yanî înfaq înfaqa di riya Xwedê de jî xêrayî zehf e. Heta ji qencê emala înfaqa di riya Xwedê de. Ew jî têne huzûra Rebbê Alemê Xwe Teala nîmetê xwe teker teker dijmêrê jê re ew jî qebûl dike. Dîsa Rebbê Îzzetê ji vî re jî dibê ma emîlte fîha Me ew qa nîmet dane te te çi kir di wan de? Qala ma teraktu min sebîlin tuhibbu en yunfeqa fîha illa enfektu fîha lek. Çi qa rêçekî ku tu hijê dikê ku mirov mal tê de binfiqêne illa min mal tê de nifiqand. Dîsa Rebbê Îzzetê dibê te derew kir. Welakinneke fealte zalike liyuqale huwe cewad. Ji bo ku xelq ji te re bê çi comerdek e. Te ji bo wî xelqê kir. Ew feqet qîl. Xelqê jî ev tişt pey te re got. Thumma umira bihi feyushabu ala wechihi hatta ulqiya fin-nar. Piştre emrê melaîketê ezabê dike wî jî ser devo dikişêne cehennemê. Me ji va her sê örnekê mezin me fêm kir ku îllah gereka emelê em bikin erê riyakarî nekeviyê de, şohret nekeviyê de. Gereka ji bo Xwedê bin erê û dîsa em ê bêjin weke Resûlê Xwedê jî. Ku ne bi vî awayî bê xilasiya me teva tune ye. Îdî Ustad Bedîuzzeman razîbûna Xweda lê bê tiştekî xweş dibêje, Wela xelasa îlla bil îxlas. Ne bi îxlasê bê xilasiya me tune ye. Ne bi niyeta qenc bê ti emelekî me yê meqbûl tune ye. Gava emel ji bo Xwedê bê qebûl e. Gava emelê riya tê de bê, minnet tê de bê, Ew emel batil e, Xwedê me tev de muhafaze bike. Xwedê emelekî salih dûrê ji riyayê bêxê nesîbê me tev e. Wa axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn.